Ez kalkirim bi civanî Lê ez xort bûm tu baş zanî. Elê dara min te weşa Bihar çû te payîzanî Elê dara min te weşa Bihar çû te payîzanî Kenanê min Sînanê bê koça xwe dan dawiyê. Qemera min e bi nîşan dixe min î ser xatirê dilê rebî xwe dabû navê. Gelê gundî naloyî girîbazî Ez biradostê Mîtanî me. Sala 1960 li gundê Xirbê Ciwa çêbûme. Xirbê Ciwayê got dikeve bakurî Çelaxe de. Yanî ji vir heta Xirbê Ciwa em karin bêjin niha li Girkê Legê me belkî 10 kîlometre 15 kîlometre kevê dikeve rojavayê me de. Gundê Xirbê Ciwa. Ez wir çêbûme min zarokatiya xwe destpêkayê heta refê di duwê min wir derbas kir. Refê di duwê seretayî. Jiyana min a gundîtî rastî jiyana jiyana zarokî xweş bû. Tê bîra min, xweşik tê bîra min. Ez bîrewer bûm, ez gelekî tevî lîstika dibûm. Ez eşqî lîstik bûm. Xar, kar, lîstikê çirrê, bûka mîra, va lîstikê me yê kevnetoriya me ya kurdî ez tê de mezin bûme. Min gelekî hez wan kir. Yanî hema em ne li malê be ma, em di nav lîstikê de bûn. Wekî dî jî min hez çûka dikir gelek. Ez çilo min hez çûka dikir, ez li hêlînê wan digerahim. Yên dema got bû dema wa biharî, piştî biharî nîvê demê piştî dibistanê bêje ez li çola bûm. Birakî me hebû niha ne li welêt e ji derveyê li warê heye navî Fixredîn e. Salekê du ez mamoste re ez wîna li em çûka û hêlîna digerihan. Jiyaneka xwezayî rastî min derbas kir di lîstikê de û di tiştê bi zarokî ve girêde jiyana zarokî ve. Ez mama xiribê ji we heta refê di duwê. Refê di duwê seretê min wir xilas kir. Mala min hate Girkêlekê. Ez karim bêjim 1972 li wê navê bû. 72 bû. Mala min hate Girkêlekê heta refê di duwê jî belkî min xwendin qet nas nedikir. Ez şikere bêjim. Refê yekê duê em ne jê hatî bûn xwendinê de. Çima nê? Ji min û we qey wextê li xiribê cih wa min kurd dît, min zimanê kurdî dît, min digot qey jiyan tev kurdî ya. Wextê ez çûme dibistanê, dibistanek ne bi zimanê min û mamosta ne mamostayê me û biyanî û ji Şamê û Himsê wa dihatin û bi erebî bi rastî min xwe jê dît biyanî. Ez guncav nebûm pê re. Divê ku belkî sedema jiyana min a gundîtî bû û ew tişta ku nû bi ser min de hatî min nedigirte xwe, nedigirte xwe. Ez ne jê hatî bûm. Heftê dua min got li wê navê em hatine Girkêlegê, ez li vir bûme rafêsê siyê. Yanî ez belkî du heyv sê heyva jî li dibistana Rimeylan çûme dibistanê, hê jî min qenc xwendin û şêwê xwendinê min nas, jêhatibûna xwendinê çawa ya. Nejêhatibûn çawa ya min qenc nas nedikir. Nûka ez bi xwe hisa ku dibistan xwendin jêr divê, kesê jêhatî jêr dibin, kesê ne jêhatî wa dibe qetên jê jêhatî. Nû min nas kir çima ev ref nîvî kesê ne jêhatî û ev kes kesê jêhatî ya. Nû min nas kir îde min min xwendin min xwend. Piço piço ez xwendinê jîr bûm xweşik tê bîra min guhartin kete jiyana min de. Wê wê xala guhartina ku nûka min xwendin nas kir guhartin kira vîna min de jî girêdana min dibistana ve jî. Nû min dibistan nas kirin. Refêsiyê li Rimêlan. Nû ez hinekî jê hatî bûm. Ji xwe min salekê tenê li vir xwend Refêsê siyê. Dîsa mala me çû xirbê cihwa. Refê çarê û pêncê û şeşê ez ew ew zarokê ku ez ne jîr carê min meyza ku ez ê min dayê pêşiya nifşê xwe. Meyza ku asta min a xwendinê wa jiya wa gelek jê haytir bûya. Refê çarê ez bûme yekemîn, refê pêncê ez bûme yekemîn, refê şeşê ez bûme yekemîn. Î de mamostayê ku dihatin, ji xwe piraniya wa ereb jî bûn, li bina kurd dihatin lê piraniya wa ereb bûn, didîtin ku hinek cidawerî bi min re heye. Çi malê min bajarvanî hinekî nas kiriya. Mala min hatibû Girkê Legê û Ermêlan sala sê min xwendibû. Nûk ew li mêjiyê mêjiyê didîtiniyê bajarvaniyê xwendinê î de heta mamosteya dostanî dida min li Xirbê Cuwa. Min heta refê şeşê min li wir xilas kiriye. Weke min gotî çar û pênc û şeş ez yekemîn derketim nava hevalê xwe de. Refê heftê ez hat dîsa Rimêlan. Dîsa Rimêlan dîsa min guh da xwendinê û ez baş bûm ji wa kesê jê hatî bûm. Yanî wilo balkêşî hinekî di kesayeta min de hebû di xwendinê de. Ez nabê ji zê yekemîn bûm lê ez ji wayê piçekî asta xwendin zanistiya xwendinê hinekî bilind bûm. 70 û 89 min xilas kir bi serkeftin. Şêwê min şêwê bûbû şêwê xwendina dikarê bêjê wêjeyî ya edebî. Hê wilo. Hê hingî min got kêfa min ji çîroka re dihat, kêfa min ji meteloka re dihat, kêfa min ji zimanê kurdî re hat. Ez di malekê de mezin bûm, birakî min ê mezin hebû. Hê jî Xwedê temenekî dirêj bidiyê Necmedînê Mela Emer, mamosta Necmedîn niha serokê Partiya Komûnîstî Kurdistanî ye. Ewî ez ez hê ez refê nihê ez kişandime nav fêrkirina zimên û çanda kurdî. Yanî dikarê bêjî bandorek di wê zarokatiya min de li min kir. Ez ez eşqa zimanê kurdî xiste dilê min de. Min hê refê nihê tê bîra min xwe fêrî xwendina zimanê kurdî kir. Min xwe fêrî tîpa kir. Hê ez refê nihê. Refê nihê yanî dikarim bêjim heftê û şeşa bû, heftê pênca bû li wê navê bû. Ez fêrî zimanê kurdî bûm. Di wê rewşa min de wextê ez çûma ez hem refê dihê tomar bikim rimêlan, min bêje astengîkek pêşiya min derket ew astengî rastî jiyana min jî êşand. Çilo êşand? Xwestekê min û û hestê min ê min re ne li gor wê deriyê jiyanê li me vekir. Gotina min got temenê te mezin e. Mixabin bavê min ew birayê min ê gomotî Fexredîn yê yê jin bavê bû salek du sal ji meztir bû. Ez jî pev re cêwî nivîsandibûn. Du sala temenê min nasnameyê de mezin çêkiribû. Hingî mêza ku ew kiryara bavê min bû astanek ji min re jiyana min se'ê berguhertineka nerênî, selbî, berê wê dayê de. Li vir dibistanê gotim temenê te mezin e, tu kê nayê tu werê refê refê navîn ne yê amadeyî yê sayîn tu li vir rimêlan bixwînî. Divê tu herê pêşesazî, divê tu herê sînaa. Ez neçar bûm berê min dana pêşesazî sînaa. Ew jî sê sala li Hesekê min xwend. Dihê yazdehê dozdehê min li Hesekê xwend. Lê ez dîsa bêjim min hez pêşesaziyê nedikir. Min hez meknisyaniyê pilekên baş bûn meknisyanî ji min re derket. Ez bûm xwendekarê meknisyaniyê lê ez di meknisyaniya pratîkê de ya emelî de min guh nedayê min hezê nedikir. Lê ya têwerî de ya ya têweriya nazarî de di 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 perwerda karim bêjin ya asayî de Di hundirê refê de ez dîsa ez ez jê jê yê li pêş bûm. Lê ya min kinisyanî no. Me refê dozdehê xilas kir jî dîsa me pilekna baş anîn. Ez çûme peymangehê. Peymangeh jî du sala li Hesekê li Dêra Zorê min xwend. Ew jî ya pêşesazî. Min xwend ji xwe zehmetî jî me tê re derbas kir. Me ew xwendinê jî kir. Hinekî rewşa min a xêzanî ya malbatî di aliyê darayî aborî de ne gelek xwert bû. Ne gelek xwert bû. Ez havîna min kar dikir. Havîna min girkê legê ban û xanî ew na me dûtin. Em çûne Şama û zistana me li xwe min zext kir, min li xwe xerc dikir. Ew xwendin bi wî rengî wilo me xilas kir. Lê weke niha min gotî min hejê nedikir. Di mêjiyê min de wêjeyî bû, edebî bû. Hê ez wilo ciwan ez ez min pêşesazî min sînaa dixwend lê min ji xwe re gotar û çîrok dinivîsandin. Lê mixabin hingî me bi erebî dinivîsandin ne bi kurdî. Ji ber ku ew ew rihê kurdiyeta geş gelekî peya nebûbû. Ew kesayeta netewiya ku dibêje ka bi çanda xwe ya kurdî bixwîne binivîse qels û zeî bû. Tenê hema xwendina ser tîpa bû. Ser welama helbesta kesa dereceke xwînî diba me xwendiba bi rinkî wî li bû. Lê nivîsandina me se'ê hestê me mixabin çanda erebî bû. Ne weke niha bû. Me ji xwe re bi erebî dinivîsandin. Niha min behsa birayê xwe mamosta Necmedîn kir. Ewî pîç bi siyasetê dikir. Û ez birayê wî piçûk bûm, bandor li min dikir. Tê bîra min birayê min di partiya pêşverû de bû. Ez jî bi xwe re kişandime partiya pêşverû. Ez hê refê nihê bûm, ez dibirime civatê wan a. Dema Seyda Cegerxwîn dihata Girkêlegê, ez bi xwe re dibirime civata Seyda Cegerxwîn. Birayê min gelek çalak bû di tevgera xwe ya siyasî de, di nav partiya pêşverû de. Di şev girkê we de, di çalakiyê we de ez jî bi xwe re dibirim. Ez bi xwe re dibirim. Lê em bêjin nebên di wê demê de mana rewşeka giştî heye. Partiyê me yê siyasî pişta zimanê kurdî digirtin. Hez zimanê kurdî digirtin lê hêza wan nebû. Hêza wan nebû. Belkî carna xulekin vekiribana. Perwerda tîpa vekiribana di vê gocana. Carna belkî dîwana Sedayê Cegerxwîn çap kiribana. Gihan ba me me xwendibana. Lê ew hêza wan nebû heta bi serkirdeyên wana ku gotara xweşik hemû binivîsin. Belkî carna kovara Gulîstan hebû, kovarê wilo hebûn bi kurdî derdiketin, gotar û helbesteyê bi kurdî bana lê ne bi vê xwertiya hebû. Ne xwert bû gelekî. Çi an ê mêjî tev ê me kurda mixabin çanda erebî ya yanî çanda erebî ev ev çend hezar sala ev 1443 sala digerê ser serê me kurda û mêjî me kurda guhartin xistiye tê de. Partiyê Kurdî guh dana zimanê Kurdî ewa niha min got ewa hiş û henekî got Ew xwendin bi min şêrîn bibe. Lê mixabin em bêjin ka wela bira kovarê wa, berhemê wa, tiştê wa, siêb û pirtûka siêb kurdî bûn, nikarîbûn. Dibistana vekin nikarîbûn. Mana qedexe bû zimanê kurdî wî çaxî. Qedexe bû. Dîsa ez behsa wê qonaxê dikim. Me got birayê mamosta Necmedîn vê tariyê Partiya Komûnîstî Kurdistanî çêkir. Birayê min ê mezin e bandorayê min vê ez bi xwe re birim wê partiyê. Heta demekê xweşik ez mama endamê partiya hîna jî. Di wê wextê ez mama endamê partiya hîna min hingî gotar di rojnama rêya nû de ya bîna min dinivîsandin. Gotar min dinivîsandin. Carna jê rojnama şoreş hebû belkî heta niha hebê min tê de gotarna kurdî jî dinivîsandin. Kurdî nivîsandin. Yanî ew derî hinekî li bara me vekiribû. Lê têra min nekir weke kes weke biradost. Têra min nekir. Ne rojnameke tenê min kesayeta xwe ya roşenbîrî tê de dît ne kovarek tenê. Bala min ji lo firehtir bû, hêviyên min ji lo firehtir bûn. Min xwe di partîtî de nedî ez roşenbîriya xwe bikim. Min dî partîtî dibê astengî pêşiya roşenbîriya min. Lewra vê ca min belkî ev 35 salan min ji partiya qera heye. Ji Partiya Qere tenê karê rewşenbîrî, lêkolîn, nivîsandin dikim. Bandor û guhartin ji wê qonaxê dest pê kir. Lê me got jî, me got dîsa ez ez çûbûma xwendina pêşesazî ya sînaa, lê hestê min û kişandina min bi ser nivîsandina wêjeyî de bû. Bi taybetî min hez çi dikir? Min hez zimanê kurdî dikir û min hez dîroka kurdî dikir. Têhna min neşikest ez mênime pêşesazî sînaa, min guhartin kire jiyana xwe de. Çi guhartin kire jiyana xwe de? Ez bekalorya wêjeyî vegereham. Bekalorya wêjeyî piştî peymangeh li Dêrazorê xilas kir, ez bekalorya wêjeyî gereham. Wextê ez bekalorya vegereham min tu dewre jî çênekir. Kesî ez perwerde jî nekirim. Tê bîra min ez mamosteyê birîkarî bûm yê wekîl, bêjinê wekîl, kurmancî birîkarî. Ez li gundekî ji ba birayê me yê ereb bûm. Min li wir ji xwe re pirtûkin peyda kirin û min rêbaza bekalorya min ji xwe re xwend. Min xwend, min bekalorya xilas kir. Dema min xilas kir, min hej dîrokê dikir, min çû dîrok tomare kir Zanîngeha Şamê. Dîrok tomare kir. Lê rewşa min a kesayetî ya alî aborî zehmet bû. Bi demê re ji hinekî bi temen jî dibûm. Çar, 24 sal, 25 salî jî bûm. Ji min re mal jî diva, jin jî diva mana zehmetî hinekî min re çêbû. Piştî min xilas kir rejîmê ji xwe ez nekirime karmend, erkedar. Ez tê bîra min hê ez ciwan bûm hêzê lêpirsînê muxabarata didana pey min. Gelek yê nifşê min rimêlan de kirine ser kara de ez nekirime ser kara de. Lewra vêca min karê zehmet kir. Piştî peymangê jî min xilas kir. Erdekî me hebû li girê hoka min cinantiya erdê xwe dikir. Cinantî nas dikim bi pompê xwe av da. Li wê derê jî wextê berhemek ji min re çêbû baş aborî hat bi saya wî berhemî hinekî û min xwe êşand jî aliyê weke bêjê min xwe deyndar jî kir min jin jî xwest. Ez bûma xwedî jin jî temenê 25 salî bû. Lê wextê ez bûma xwedî jin jî barê min girantir jî bû. Barê min jî girantir bû. Leşkerî jî hêl pêşiya min bû, min leşkerî jî nekiribû û erkedarî jî nebû, rastî zehmetî jî hebûn. Û wextê min dîrok jî nivîsand li Şamê, çûnûhatina Şamê jî min re diva, xwendin jî min re diva. Min rastî min zehmetî derbas kir. Yanî salayekê û di duê heta min zanîngeh xilas kir bi gelek zehmetî. Min nikarîbû ez herime dewamê û min nikarîbû ez her her werza, her fesil jî ez herim. Hingî sîstema ka me hebû digotinê dewra. Sîstema dewrê hebû, salê carekê min çû. Min hemû dikirine ser hev de, dibû nêzîka 12 heyber 12 ma de ez çûma Şamê, ez wilo cinan ji çolê min destûrnameka xwe distand 15 rojekî min çû ezmûnê xwe dikirin ez dihatim. Di wê rewşê de jî leşkerî jî kete pêşiya min de, ez çûme leşkeriyê jî. Leşkeriyê jî ne min got ez bûme xwedî jin jî û zarok duê min jî çêbûn û min ve jî girêdayîna. Rewşeke yanî zehmet ez dikarim bêjim derbasî min re çêbû. Heta min hevjîna xwe û her du kurgê xwe jî min xwe re birine leşkeriyê jî. Birine leşkeriyê jî xanî li wara me peyda kir. Li wê derê min ew jî xweyî dikir. Min leşkeriya xwe jî dimeşand û di bera min xwendina xwe ya zanîngehê jî berdewam kir li wê derê. Tê bîra min ji xwe leşkeriya min li Qetînê bû. Li wê navenda we ya leşkeriya 623 bû. Ez çûme ezmûnê xwe jî. Min destûrname distandin, çûme Şamê min ezmûne jî dikirin û ez ez hatime malê jî min leşkeriya xwe jî dikirin û min zarokê xwe jî xwe dikirin. Carekê min mêza 12 roj zindan ji min re hatin di nava parça leşkerî de, qeta eskerî de. Çima 12 roj min re hatine zindan? Ez çim mêzênim ez derketibûme nobedariyê, nobedariyê haristiyê yanî. Di wê nobedariyê de min pirtûka xwe bir bû ezmûna min pêşiyan bû. Fasa min pêşiyan bû. Min ji xwe re dixwend. Min dixwend qey serê min di pirtûkê de bû, yekî di cem min re baz dabû. Yekî di cem min re baz dabû, yê mulazim ew li wî alî girtibû. Tu di kû re derketî, rê navê min ê rast Ebdulhekîm e. Ebdulhekîm e. Got ez cem min Ebdulhekîm re hatime. Hema bey min bibîne mulazim 12 roj zindan ji min re tênî. Û û zarokê min jî min re li qetînî. Û ez bi zarokê xwe veger ez 12 roj min e zindanê de jî. Ve çawa be vêca ez çûme cem ê mulazim. Destpêkê xwe xwe mezin kir, xwe giş kir, tu çilo cem te re baza qey tu nabînê û kete gotina de qey tu korî, tu li kû bûyî, tu nabê nobedar û tu bi karê xwe narabê. Rabûm jê re got min got Seyda min dixwend. Û tu çilo dixwend? Min got ezmûna min a zanîngehê heye, ez pirtûka xwe min bi xwe re biriya cihê xwe min dixwend. Min dixwend û min nedîtiya. Û û wextê ku ji wî revî re jî dibêje ew ê revî jî dibêje erê serî di pirtûkê de bû. Serî di pirtûkê de bû. Rabû min jê re got min got ez zanîngehê jî dixwînim û zarokê min jî di vê derê ne. Ez ê rastî dilîm şewitî. Nûka poşman bû. Wê çilo çareser kir 12 hezar ser min rakê nema nema zayî çawa rakê. Yê de xwe ber min reht kir. Çawa şagirteke dixwînê wê zehmetiya hinê û hevjîna wî na. Niha jî bin we zindanê 12 roja wê çawa xweşî çawa xwejiyan bikin. Nûka vê cem min re çû cem yê efser yê serkirdeyê parçeya leşkerî Se'ê got carekê ji min re bikê. Vê cem wî rehet wî daxwazna min li min re dibir. Rabû yê serkirde got bila rojekê malê rojekê zindanê de bê. Piçekî ser min sivik kirin. Bi wî rengî jiyan gelekî kûr e û dilêşî û tengî jî hene lê jiyan hemû tekoşîn e. Divê hemû kedkar bê jiyana xwe de. Me leşkeriya xwe jî xilas kir lê wextê me leşkerî xilas kir heyberek madek tenê zanîngeh ma mira ya ya dîrokî. Yek tenê ma mira wextê ez hatim vê herêmê xweşik tê bîra min jiyana min em ji bîr nakin mesela erkedarî dise kete pêşiya min ji bo ez jiyan bikim. Malbateke zarokê min jî bine gelek Kêbirkek, musabeqek li meydan derket bi navê karkerên hunerî, amil fennî, karkerê pêşesazî. Rabû ez neçar bûm ez çûme wê kêbirkê. Wê kêbirkê. Ez tê de bi ser ketim. Min ji wan re negot ez zanîngeh im û min ji wan re negot peymangeh jî min re ye. Ez tirsam min qîma xwe neynin bêjin ne ev ya karkera ye. Min ji wan re negot. Gotê ez ketime ser kar di Rimêlan de, ê serkirdeyê dît ku ez zanîngeha, hingî madek min re mabû. Ew jî li wir min xilas kir, min zanîngeh seyê xilas kir. Ewî jî dît ku xwendevan im, peymangeh jî min re ye û zanîngeh jî min re ye. Hat gotim ku ne baş e tu di nav vî vî karî de bî, karekî pêşezayî paqij da min. Ez nivîsandinê nivîsanda min. Du sal û çar heyv ez mama tê de heta kêbirka mamosteyê derket. Kêbirka mamosteyê derket ez min navê xwe dayê ez kêbirkê de jî bi ser ketim. Bi ser ketim ez bûma mamosteyê dîrokî. Î de hinek vê aramî kete jiyana min de dema ez bûm mamosta. Rast e mûçe ne gelek mezin jî bû lê çareseriya aloziya dikir, tengiya dikir. Min zanî mitaleya heyvê mûçekî min heye. Mamosteyê karekî wilo aramî bû, paqijî pê ve hebû. 20 û nêzîka sih salî min mamostetî kir heta şoreşa me dest pê kir. Beriya şoreşê ji xwe em nav xebata xwe ya nivîskî de bûn. Perwerda zimanê kurdî bû. Dîsa hêzê lêpirsînê ser nivîsandinê min û ser çalakiyê min û ser perwerda ku em zimanê kurdî dim yê hêzê lêpirsînê her pêşeş şaxê li Rimêlan ez gelek aciz dikirim. Jixwe astengiya mezin ew bû ku netewa Kurd qedexe bû di dema rejîmê de. Çi kesê ku bi netewa xwe ve girêdayî vana astengî didîtin. Ji ber rejîmê dixwestin ku yek Kurdekî ne Kurd bî, rastî bêjim. Nexasin vê jê yek bê nivîskar yan rewşenbîr ji netewa xwe re çawa vê jê astengiya nabînî, ê bibînî yanî qedexe bû, qedexe bû. Perwerda zimanê Kurdî qedexe bû, fêrkirina zimanê Kurdî qedexe bû, çalakiyê Kurdî, şevbêrkê Kurdî qedexe bû, nivîsandina Kurdî qedexe bû. Yanî pirana nivîskarên me zehmetî dîtine heta ku hinek nivîs kirine. Astengiyê me pir bûn lê wa astengiya belkî carna xebata me hinekî banek jê re danîbê. Ji ber ku cida ye yek werê serbest û azad xebata rewşenbîrî bikê û yek di bin stemkariyê de rewşenbîrî û xebatê bikê. Û di dema stemkariyê de jî ew xebat şîrîntir e jî, tema wê jî heye, tema wê jî heye. Nirxê wê cem dilê te jî heye û dilê milet jî heye. Bi ca rastî em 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 nav xebata xwe rewşenbîrî de bûn û me hecê dikir û destê me jê nedibû. Rewşenbîrî jî rêkeka mileta dibê azadiya wan a. Ronî dike, hesta mezin dike. Û ez karim bêjim belkî çi jî bandor min kiribê heta ez nêzîkî rewşenbîriyê bim. Ez di malbatekê de mezin bûm ji alîkê bavê min jî. Bavê min malakekî mezin bû. Bavê min zana bû gelek. Ez civatê bavê xwe rûniştim. Ez hez didîm me bavê xwe tê ku diaxivî. Bavê min pirtûkgeha wî di wê demê de 1967 wana de pirtûkgeha wî mekteba wî ya malê tijî pirtûk bû. Malakî rastî zana bû. Vêce min didît xelkê qista wî dikir. Nirxê zanistiyê, nirxê ilim û bavê min jî eşqê zanistî bû. Bavê min jî eşqê ilim bû. Ew jî gelek car min re rûnişt û kêfa wî ji min re dihat. Wextê ku dît ez pê re guncav dibim di ramana de, di mijara de û ez tê digihêjim, ewî jî piştgirî ji min re dikir. Ewî yanî dibe ku ewî jî hecêkirina çandê kir bê dilê min de. Lê vê talê min lê anî der ku piraniya çanda bavê min tedî mala bû çanda erebî bû na. Vê ji wextê ku min dît ereb çiqa hez çanda xwe dikin û desthilatdarê ereba nabê ereb rejîmê ereba çiqa sextekariyê bi kar tînin heta çanda xwe rûnênin heta çanda xwe xwe dikin pêşberî wê beramberî wê çanda min a kurdî qedrê li cem min çêbû. Hêj got, Ew hecê kir bikeve dilê min de. Weke bênka min mîna gotî, min digot qey dinya se'ê kurd e bi zarokatiya xwe. Min nizanî min zimana dî hene. Min nizanîbû. Wextê ku min dît di dibistana de zimanekî dî hene, şikestinek min re çêbû. Çima zimanê kurdî qedexe ye û çima nahêlin tu bi zimanê xwe biaxivî û çima netewa kurdî qedexe ye. Wextê min ket dest saziyê rejîmê de û me dît kurdî qedexe ye, bêhtir me şêrîn bû. Bertek me re çêbû. Û ji alîkî dî jî dema ku min dîrok xwend û di zanîngeha dîrokê de jî ew ê jî bandor kir min kir ku ez bime nivîskar jî. Çima bime nivîskar? Hingî min dît hema rastiya netewa Kurd tê windakirin û tê helandin, î de ji min re bû mereq ez wê rastiyê derêxim. Ez lêkolîn bikim. Ji xwe tê ku min lêkolîn didît dikir û min rastiya wê dît bi heqa serkeftiya, rastî ke heqa paqij e, yekcar min re şêrîn bû. Yekcar evîna yê kete dilê min de. Û ji nexasim Bandora kê bêhtir min bû? Ji xwe em bêjin nebêjin wêjeya Seydayê Cegerxwîn û Seydayê Tîrêj û va kesê me wilo gelek bandor min kir ji ber ku wêjeya wa bi rewşa me ya netewî bi bêhtir girêdayî bû. Ne klasîkiya hema wêjeyê tenê bixwîne. Na ya got dixwestin ku Kurd şiyar bibin. Wextê me dixwend Rastî me şiyarî ser destê wana dît. Em wana gelek bandor bûn. Û di aliyê dîrokê de ji xwe Mihemed Emîn Zekî jî bandor min kir. Pirtûka wî ya Kurte Dîroka Gelê Kurd û Kurdistan. Xulasa Tarîx Kurd û Kurdistan bi erebî dibêjin de. Ew ê jî rastî me şîrîn kir. Yanî çendî cara me ew jî xwendiya. Û bi wî rengî dîsa ser dercê gelên xwe jî me dixwendin. Ew ê hecê kirin xiste dilê me de. Lê ya ku li gor derfetê me yê zehmet jî ya ku bandor bêhtir li me kir hecêkirina netewa me. Niza belkî fîzîka min ez dikare bêjim. Tu niha tu li civaka me bigerî bira dost mîteng çiqa evîndarê zimanê xwe ye. Çiqa xwe dostên bi zimêne, çiqa xwe têşînî, çiqa serê xwe têşînî belkî fîzîka min a taybet çanda xwe ya kurdî bi zimanê kurdî bigire min. Belkî wê fîzîkê hiştiye ku hestê min ê netewî gelek xurt bin. Yanî. Ti bandor min nake ku ez dûrî netewa xwe bikevim. Tirs bê, feqîrî bê, bawer ka ne min ji we re got ku ez bûm cinan na. Di cinantiyê de hema hinek li van nivîsan na. Di cinantiyê li çolê min nivîsan na. Me av berda ser pambû bi şev ez dihatim ber lampaka piçûk min dinivîsand. Min dîrok dinivîsand. Yanî wilo ku bêje laşê min de ya. Fîzîka min de ya. Çi manê hingî min dîtiye miletê Kurd êşa heye û heta îro ez dibînim ew hest ew hest min re xwedibûna. Xwedê me feqîrtî jarîtî dît, me feqîrtî dî û stemkariya rejîmê jî me dît. Vê jî rastî ez bêjim ez xebatkar bûm. Yanî 2006 mana şoreş nebû jî, azadî jî nebû, bindestî jî hebû. 2006 ez bûme egerek amilek ku me komeleka roşenbîrî bi navê Dîdargeha Girkê Legê me ava kir. Çend endam bûne hevalê min, dîdargeh me ava kir ya roşenbîrî. Ew dîdargeha roşenbîrî karê me çi bû tê de? Me miletê xwe zanat kir. Me miletê xwe zanat kir. Me miletê xwe perwerde dikir. Me şevbuhek li dar dixist. Me li babet lêkolîn kir, me ji wiha re digotin. Me çalakî li dar dixistin. Lê hemû bi dijî rejîmê. Ha ev mala min pêşengeh mearid min lê li dar xistina. Min mala xwe li dar xistina. Yanî ez tirsam heta bêbesa lê destê min jê nedibû. Yanî wek yek bi tiştekî benc bû bê wê çandê ez ben bûm heta îro jî destê min jê nedibû. Lê pirsînê ez dibirim, gef li min dixwarin, zirt li min dikirin. Ez dihişme heta yekê şevê cem xwe rimênan pirsa pirsa carna jî ez cem wa derdiketim min riya xwe nema nas dikir. Hingî mêjiyê min lev xistibûn pirsa wana. Got bê berdine te, tu mamoste yî û em ê te rê dikine zindanan û em ê te bine Şama û bi vî rengê hanê zindana Şama wana. Lê belkî carna bandor ban dihate dayîn ji xebata min re lê destê min jî qut nedibû. Destê min jî qut nedibû ew xebat min berdewam dikir. Ez gihabûme astekekî got zingilê derê mala min lê dixistin û got vêga dîsa muxaberat in. Got dengê tibê ne wek niha zehf bûn, tibê li kêm bûn hinekî. Wextê dengê pîpîka timbêlekê dihat yan dengê motor timbêleke tara min re dihat min dû dît muxaberat dîsa hatine min bibin. Nîvê şevê ba ez dibirim. Bi rojê ba ez birim. Ji dibistanê ez birim. Ez li şahiya birayê xwe bûm bijavê li dawetayê min hat ji dawetê ez birim muxaberata. Vêca li Rimêlan ne ne şaxek doyê ba hebûn ne fer'ek do bûn pêşeşek bûn. Pêşeşek hebûn. Wextê babetek haba êdî êdî ji dibîst. Hemû ser wê babetê dikişên. Te li mala xwe semînar daye, mala xwe perwerdê dî. Ji tirsa min nîsanê xwe kirine binê erdê de. Erd kola xiste binê erdê de. Hingî êrîşî mala min dikir. Piştî serdana serhildana Qamişlo hinek azadî çêbû. Lê me vebûn tu dî hingî Serokê Sûrî Beşar Esad got Kurd jî tefnekin ji tefna civakiya Sûrî ne birayê me ne piçikî dilê me geş bû me got qey rast e. Min pirtûkê xwe digera him binê erdê derî xim min jî hemû bûne qîr. Ti ji we hatine erdê ev yê beşê ne ev yê 1950 wan nivîsandê min ê hingî ne. Ê 95 ne. Hemû jî dîrok e. Ne hema qedrê min ji romana û helbesta wan e. Ne roman û helbest û ser biharê û xweşiyê wan ana hemû ser dîroka kurdî ya. Min wê halo lê hatine. Ez wek kes destpêkê ez têşam. Ez ê siba sîma dibistana xwe ez ê mêzim ka navê min hatiye berdana me ne berdana me ji mamostetiyê. Ez tirsa xwe de bûm. Ez ê mêzînim ka rêveberê bakê min ha bakê min. Û ji xwe talî bice berdana ji mamostetiyê. Ji xwe ya ya herî bêhtir êşam ez ser zarokê xwe êşam. Zarokê min jî xwendina wat kirina. Piştî zarokê min pilitik bûn. Ew fişara ku li min dikirin ewa derûnî ewa psîkolojî li min dikirin dest bi zarokê min jî kirin. Nûka vêce ez bi zarokê min kurkê min zanîngehê ya wê çin wê çin kurê min ên lêpirsînê li Şamê li dera wê bi zarokê min re jî kirin. Wê bi zarokê min re jî kirin. Yanî heta dana pey zarokê min jî. Zarokê min zanîngehê de ket vayê muxaberatê li pêşiya wan haya. Pêşiya wan haya. Tala enna el fera. Em li xortê min jî dikirin. El mala xwe ma wê ên bêjne min kurê te filan derê dixwînê û ku diberanê dixwînê. Ka agahiya ka çawa yani heta wê wilo li me hat aliyê psîkolojî yani hinek behsa revê dikin. Niha di şoreşê de ez ti ca qayîl nebûm wê revê. Çima hema azadî heye azadî heye. Yani yekî ku ne ne neyarê şoreşê bî ne hevalê dijmin bî ti tadelê nabê di şoreşê de li cem me bêdê. Li wê demê de wilo li min kiribûn min digot ez kûra baz me nemazanim riya min nemabû. Mala min û Sûrî li cem min weke zindanekê lê hatibû. Yani çi rojê min girin, çi rojê min êşên min nemazanim. Heta bêje ev şoreş hat çend car ez bêjim ev ev şoreş ji kêr nehat ji min re hat. Çima ji min re hat? Ez tê de azad im. Vêje wextê ku hat şoreş hat wez xwe ez. Nirxê min şoreşa re ye û ez gelek heşte koşînê dikim lê wek min gotî ev 35 sal dûrî partiya me jî. Lê ez bi xwe û mala xwe bi zarê xwe bi sirayê tevî vê şoreşê bûm. Min got ev ji min û azadiya min re hatiye. Ew psîkolojiya min yanî carekê camêkî li nava gund ez dîtim piştî şoreşê me za madê min ê xweş e. Madê min rastî xweş bû. Ez dibêjim mamoste ez zanim çima madê te xweş e. Min got çima got ji ber tu azad dijî. Tu ji tirsa min xebera te zimê tu xilas bî. Min got Xwedê te lê xist. Ji xwe wextê ginha got min gotî şoreş hat min got ji min re hatiye. Çima nê? Ez tê de azad bim û ez ê xebata xwe ya rojxebîn azadî bikim û netewa min jî azad û rizgar bê. Niha weke niha em bêjin wela ka beşeke mezin Kurd heye dijî şoreşê û dijî zimanê Kurdî û xelkin hene zarê xwe dibine Şamê qen zimanê Kurdî nexwînin û xelkê dibire tara teya hikûmetê qen zimanê Kurdî nexwînin û xelk niha şerê Kurd in hene. Kêfa wa ji min nehê ji me adin çima min zimanê Kurdî peya kiriye çima ez dîroka Kurdî peya dikim Ev tişta nehate bîra min. Min got qey Kurd hemû ji kêfa vê şoreşê re ê. Çilo kêfa min jê re tê min got qey hemûyê kêfa wa jê re ê. Vê jî rastî ez tevlî bûm. Bi min ve bi zarokê me em tevlî bûn. Bi xortê min tev em tevlî bûn. Çim tevlî bûn? Me got azadî netewî ya. Rizgarkirina rizgariya netewî ya em tevlî bûn. Destpêka wê di cihê de çi sazî hebana xizmet ji min xwest ez tê de bûm. Ana ev saziyê me Rojava nîn. Piraniya va saziya Nexwestim herêma Girgilekê û bingeha wê Rojava de rola min tê de heye. Dikarê bê kongreyê her sazîke yekemîn ez tê de beşdar bûma. Heta di rêziknameyê geleka de jî nivîsandina rêziknama Nizam Daxilî ez tê de beşdar bûma. Destpêka wê na SZK'ê. Wextê min dî pêdivî min heye ez tevî SZK'ê bûm. Û SZK'ê rastî tê de şanaz min wextê ez tevlî bûm. Saziya herî tê de ez şanaz serkeftî SZK'ê bû. Çima nê? Wextê dibistan bûne bi kurdî û mamosta ji me re divan na. Ez tevlî SZK'ê bûm hema vêca min nûşê nû bi qîza bi xorta min perwerde kir. Di rojekê de cana şeş xulek min dan. Şeş dewre min dan. Ji yekê diçûme yekê ji yekê diçûme yekê. Heta me mamosteyê xwe ava kir. Ew SZK'ê bi wî rengî me xurt kir havêca SZK'ê sed carî pîroz bin ha bo dibistan heta bi zanîngeha bo kurdî. Ez mamoste bûm yekîtiya mamosta jî wilo me ava kir. Yekîtiya mamosta destpêkê me ya Girkê Legê û Mêlanê ava kir. Girkê Legê bi Dêrikê me ava kir. Piştre me Girkê Legê Dêrikê jê veqetan ya Girkê Legê ez bûm hevserokê wê ne. Ez bûm hevserokê wê ne. Piştî vê ya herêma Cizîrê Seê me ava kir. Neh bajara. Ez bûm hevserokê wê ne jî hemû bi hilbijartina bi dengdanê wan e. Heta ew yekîtiya mamosta jî rabû ser piyê xwe ew jî rola xwe nas kir. Xebateke dî sazîka me ya Nûr Dêrsimî hebû. Ew jî ya vê ya perdê roşenbîrî bû. Ez belkî pêşe sala mame di wê de jî bû Akademiya Civaka Demokratîk. Ez mame tê de heta ez nexweş ketim. Perwerde rojane carna jî pênc demjimêr ser hem perwerde lê dida. Perwerda dîrokê. Ji heştê sibê heta pêncê êvarî perwerda dîrokê min dida. Heta vê guhertina min fîzîkî çêbû ez nexweş ketim îdem nema karîbû hinekî ew rawesta. Yekîtiya Roşenbîra dîsa di hundirê wê de me got kam xebatê ji Roşenbîra re jî bikin. Tê bîra min civînayek em ê Roşenbîra me Remêlan derxist. Hêl yek bajarê niha ez rêveberê Yekîtiya ez endamê desteya rêveber Yekîtiya Roşenbîra Herêma Zîrê me. Ez endamê desteya rêveber im. Lê tê bîra min 2014 de civînayek em ê Roşenbîra me Remêlan derxist. Me pîlan danî ku em Yekîtiya Roşenbîra Rojava Seyê ava bikin. Wela em diyar meydan de bi ser ketin. Bi ser ketin me perwerdek peya kir, çanda peya kir. Ev bingeheka ji Yekîtiya Roşenbîra re. Me çû li Dêrikê jî yeka wilo ava kir. Me çû li Tirbespiyê jî yeka me li Qamişlo jî ava kir. Me li Amûdê jî ava kir. Her bajarekê em çûne her me civînek war danî me roşenbîr tevî roşenbîr jî dikirin. Heta dawî dîsa me Yekîtiya Roşenbîrî Herêma Cizîrê jî ava kir. Ew jî sazî ke wextina ew sazî niha berdewam e. Ew ke niha gotî ez endamê wê nabûm destpêkê ez hevserokê şaxê Girkê Legê bûm. Lê di kongreyê me yê borî de yê par borî de ez hilbijarim ez kirim endamê desteya rêveber. Nerîneke netewaparêz ez peya dikim. Min got ez roşenbîrekî ez bi berxwedana li xwe re me. Niha min ji te re got Seydayê Berzanî ji ez hezê dikim. Ez wilo evîndarê pêşmergeha jî bûm. Me azadî ware dît. Lê îro ez Rojava de me. Ez azadî ser destê YPG YPJ'ê dibînim. Li ber dilê min yê ku berxwedana YPG YPJ'ê nebînê û ne piştgir bê ji wan re wijdan nîne, mirovahî nîne. Çi dibêje bila bêje, bila va dengê min dikê. Wijdan û mirov yê ku piştgiriya YPG YPJ'ê nekê û nirxê 12 hezar şehîdan nebînê bila xwe nekê Kurd. Eşkere bêjim, ha ser raganê bêjim. Bila xwe nexê Kurd. 12 hezar şehîd ber kê de çûna? Deş partîtiyê biqera. Çi ser çi rexnekê? Ser çima ez paqij me rexnekê? Ez zanim wallah henek hene mixabin bin çada Erdogan de ne. Ha kongra dar dixin bê me Kobanê jî rizgar kirin. Me qaz Kobanê jî em ê ava kin. Ava kir. Ez zanim îro hana. Îro ji xwe ji min ne qayil bin. Ez zanim nexweşiya me Kurd e ji xwe her ava. Ma wextin ha min ji te re behs kir, min ji we re behs kir. Ji televizyona Ronahî re bernamca we ya pîroz şopa jiyanê min ji we re behs kir. Niha Kurdê me ew girêdana netewî wara qelisa. Hevdû negirtîne ez yekê dibêjim. Ji xwe zan min man ez qehra naçe dilênim. Ez qehreke dilênim ku ev berxwedan û ev keda ku bê rojava gelek beşê me Kurd hep ber çavan nabînin. Sed carî min gotiye ev komara Mehabat a. Tu dibê ah komara Mehabat? Na. Û komara Mehabat şikest. Dîsa ser destê Kurdê neqend şikest. Ev Kurdistana sor a. Ev der Kurdistana Rojava îro azad bi deş partîtiyê biqira. Kurd îro azad dibin. Heyf û mixabin civaka me ya Kurdî a navê civakeke siyasî ya. Civakeke partîlîzmî ya. Partîtî ya civaka me ya Kurdî. Tu roşenbîra, nivîskara, kasa, cotara, cîrana dimezinî yan ji qestî yan ji berjewendiyê xwe xwe partîkê ve girêdayî. Û mixabin ew partî jî neyek nakokîne qeba de roşenbîrê me jî bi wê çandê ve mezin bûna. Çima heft sazî me roşenbîran heke ne dihebin? Ew jî bandora partiya wa ya. Roşenbîrekî serbixwe hebe gelek tê şihê. Diwestê, dikeve tengiya da. Piştgirî jê re nabe, dijminatiya wî çêdibe. Çima civaka me partîtî ye, ne ku siyasî ye. Û bila nabe bila roşenbîr dûrî partiya bin. A nabe roşenbîra dûrî siyasetê bin. Ne. Roşenbîr serbest e, çi xetê xwe re parêzî parêzî lê bila nerîna wî serbixwe, nerîna wî azad be, bila rola wî hineke be. Bila tevgera me ya partiya siyasî hinekî azadiyê bidine roşenbîr. Azadiyê bidine nivîskar. Bila werin ka nivîskar çi dixwazê. Na na wela nivîskareke xwedî berhema û xebata wî heye xweşewû dem doza xwe. Çima xebate kir çû çalakîka partîkekê te dî partiya dî ji xwe de wê jê aciz bûyî. Ma çi gunhê vî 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 nivîskarî heye? Çima nivîskareke jê semînarekê dê em ê bêjin û wênê Sedayê Berzanî heye yekî dî aciz bî çima tu çûyî vê nivîsîka tu bin wênê Sedayê Berzanî te semînar daye. Çima yekê nivîskarê çê semînarekê ji miletê xwe re dê Di wê holê de wênê Ronakbîr Ocalan heye. Yê dî bêjî tu hala tu bûyî Apoçî, tu çû di binê wêneyê Ronakbîr Ocalan te te semînar de tu bûyî hevalê Apoçî ya. Çima dihêlin ku yê rewşenbîrê nivîskarê ku yê dixwazî xizmetê civaka xwe re bikî, vê gera wa partîtî bidî? Ev jî nezaniya. Nezaniya miletê me ya. Nezaniya partiyê me ne ya mileta. Nezaniya partiye ya. Li cem me hişê partîtî û hişekî ziwaya jî. Niha li dera partîtî pisporî heye. Rêbazeka partiyê heye, rêznameka heye, partiya xwe dimeşînin, ew partî tevî xizmeta civakê de ne. Ya me hemû bi hesta ya. Ya me bi hest. Ev ê hest partî xilas bû dijminê partiya yê Tirkî. Ev nexweşiya me ya. Herî nexweş a. Rewşenbîr jî vê nexweşî kişînin. Ji ber hê ez wê xewna xwe de ma. Hê ez hê wê xewnê dibînim, hê wê xebatê de ma. Hê ez jê newesta ma. Yanî nexweşî jî min biêşêne jî hêz berdewam bi rengê xwe nivîsana xwe dikim. Hê dê di berdewam. Hê ez wa berhema didim. Û temenê min Xwedê dirêj bike, çiqas dirêj bikî tenduristiya min erê bike zê bêhtir binivîsim. Ez jê newesta hema. Mamosta. Ez nivîsanê nawestim. Ez şevbêrka nawestim. Ez ez nivîsan çiqas xebat hebe dikim. Hema ne xebata ber sermayê li ber tavikê wan nabe got mêjiyên bêş yanî kî nexweşî بعد xûn çû ser mêjiyê min doktora gotê xwe parêze lê hê şevwêrkê nivîsandin bê pirtûk bê lêkolîn bê hê tê de berdewam bi vîna geş berhemê min lewra vê ew berhem hê heta îro hê berdewam heta îro dinivîsim berhemê min rastî Yê yê miletê min nê min in. Tiştekî min tê de nîne. Carik min enerîna xwe taybet jê didim lê weke dî hemû miletê min vegirêdayî ne. Hemû bi dozê vegirêdayî ye. Bi berxwedanê vegirêdayî ye. Bi rewşa Kurdistanê vegirêdayî ye. Bi rewşa Kurda vegirêdayî ye. Bi serhildana Qamişlo vegirêdayî ye. Bi Efrînê ve, bi bi PKK'ê ve, bi berxwedana Pêşmerga ve, bi çi berxwedan û serpêhatî Kurdiyetê hene pê vegirêdayî ye. Hemû çik jî hê reşnivîs in, destnivîs ne hemû çik piraniya wan e. Ez karim bêjim evê hayê lewitî ev ji 1950 ve ne evê got bûne qîr binê erdê de ev ji 2000 re dest pê dikî. 2000 sala 2000 heta îro dest pê dikî. Nêzîka 27 ji bayê hajbana hemû destnivîsê min. Û nîzîka 12 ji va qapan ji va miceledana. Naveroka wê rewşa netewa Kurd a û Kurdistanê rewşa Kurdistiyê Kurdiyetê ye. Tiştekî me taybet helbestek tê de nîne. Romanek tê nîne. Ne sawîra min e. Tişta bi serê Kurda hatî. Hemû tê de. Ev nêzîka 37 berhema ye. Ev hemû hêne çapkirîne. Ev hemû rewşa Kurd û Kurdistanê tê de ye. Weke zarokê min guh dima wana. Hingî bara westa hema hingî kirine qula de, hingî kirine kîsa de. Niha em ez azad bûm ayîne kirina masa xwe de. Lê wellahî hingî hingî şart hingî xwe de kirina. Yani xwedê kî war rojê ez xena ez fatasim kada ez. Roşenbîrî got bije roşenbîr nivîskar im helbestvan im dîroknas bila werê tevî xebatê bibî. Îro Rojava azadî heye û heta astekê doza Kurdî geş geş. Niha camêrên min re şixil ne. Hêviyê wa jî geş, min jî geş in. Bê doza Kurdî bi ser kevê. Doza Kurdî bi ser kevê çara jî nîna. Xelk kete qada navnetewî de ê bi ser kevê. Ez ê mademê doza tê bi ser kevê wer êdî ji wê dozê re bika. Mohra xwe li vê doza bixa. Yani roşenbîrên me jî bila Xwedî xebat bin, xebata wijdan bê û xebata ku civaka we pê pêş bikevî. Yani çawa xwe kir roşenbîr ku îro xetekê bigire ew xet dijî dijî azadiya wî nabê. Yani banga me roşenbîra jî bî rengê henê. Û ya yî tirkê ji xwe min got ez spasiya we jî dikim ez gelek kêfxweş bûm. We hişt ku ku ez dilê xwe jî were vekim. Me heta astekê me me nerîna xwe da xuyakirin jî. Û rastî nirxê beramca we li cem min hebû. Yanî belkî bi sala bû ez li hêviya vê beramca we bûm. Şopa jiyanî min didît televîzyona Ronahî de. Min digot gelo rojekê heye wer min re jî îdarê bikin. Ez gelek kêfxweş bûm bi we û bi şêwê we jî kêfxweş bûm û bi hestê we jî kêfxweş bûm. Spas dikim. Sadê te jî xweş be. Ez kalkirim bi civanî Lê ez xort bûm tu baş zanî Elê dara min te weşa Bihar çû te payî zanî Elê dara min te weşa Bihar çû te payî zanî. Zemanê min sîyan bê koça xwe dan dawiyê Qemera min e bi nîşan dixe min î ser xatirê dilê rebî xwe da bû navê.